Dem baş temaşevanên televizyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî Rêzdar Cihana mijara xeleka bernameya me îro li ser siberoja jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Wekî ku tê zanîn di 23 meha Avdarê konferansê yekem ê jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê hate li dar xistin û ji xwe di bin sîwana durşmeya ku serkirdeya jin wê Yekîtiya Netewa Kurdî bi soger bike hata lidarxistin. Di çarçovaya wê de û di bin sîwana wê durşmeyê de jî gelek xalên giring derçûn. Ji bo naskirina ew amadekiriya ji bo konferans û kesayetên ku tê de hazir û beşdar bûyî hem ji aliyên kesayetên serbixwe, saziyên civaka sivîl û Ji aliyên rêxistinên siyasî di vê derbarê de ji xwe bêvanê me wê li ser vê yekê me re biaxivin. Bêvanê me jî mamosta Bêrîvan Omar hevseroka şaredariya Qamişlo tu bi xêr hatî mamosta. Bo beşdariya te. Her wisa mamosta Welîda Botî jî hevseroka Encûmena Ol û Baweriyan. Tu jî bi xêr hatî mamosta. Em gelekî dilxweş in bi hatina te û em lê borî ji te dixwazin ku ma tu mamostandî ji bajarê Hesekî te hatî wir. Sağ be, sağ serçava. Belê mamosta Welîda ji ba te. Yanî bi rastî jî kongir dema ku hat lidarxistin di 23 meha Avdarê de wisa vedengîniyek çêbû. Wî kongirî wî konferansî vedeng da. Deng veda li Rojavayê Kurdistanê. Em dixwazin wisa destpêkê de wek danasîn, wek destpêka amadekariya vî konferansî çawa amade bû? Ji aliyên kê ve? Mezin ji aliyên gelo partiyên siyasî ve bû, gelo ji aliyê rêxistinên jinan ve bû, ji aliyê civaka sivîl ve bû, çawa hatin derxistin? Belê destpêkê em jî spas dikin ji bo vexwendina we ji bo vê bernameyê û te spas dikin hemê temaşevanên bernameyê silav dikin. Rastî wek te got konferansekî pir bi wate bû. Konferansekî ku dengvedanekî di nava yanî asta Kurdistanê Rojava û Kurdistanê tevayî Rojhilata Navîn û Sûriye jî ji ber rastî kombûna ji aliyê ji aliyê welatê Sûrî bi xwe ve jî wisa berzbûnekê hebû ya. Belê yanî ji ber konferansekî di rewşekî pir hestiyar di Rojava de di Sûriyê de gengêşeyê ku tên jiyan kirin rewşa Sûriyê ber bi ku ve diçe rewşa rewşa Kurdistanê ber bi ku ve diçe çar parçeyê Kurdistanê li her alîkî rastî him zor û zehmetî him berxwedanî him tekoşîn him destkeftî him yanî di heme aliya de tu bêjî yanî rewşekî ku dema ku konferansekî bi vî şeklî tê lidarxistin dengvedana wê hêviya hêviya çê dike. Kombûna kombûna bi taybet kombûna jina vê hêviyê çê dike jinê ku berê her tim dihatin paşguhkirin. Berxwedaniya jina di dîrokê de her hebû lê her tim sîstemên ê desthilatdar sîstemên ê ê ku çewisandina civaka dikirin di şexsê jinê de jin dihatin çewisandin ev ev tiştê yanî xebatekî bi vî şeklî wê muadela berî hemî ters vedigerîne. Tiştê ku digotin meselen jin yanî jin û siyaset îro jin pêşkêşvana pêşkêşiya siyaseta a asta cîhanê dike. Bi taybet jina Kurd ji ber dîroka jina Kurd jî di wê alî de pir berz pir xuyanê ye. Aliyekî din rewşa ku îro em tê di jiyan dikin di Sûriyê de guhertinê ku çêdibin hewldanê ku careke din Him li ser Kurda û him li ser jinê. Yanî her du aliyê êgo di nava di nava rewşên zehmet xeterî hene li ser. Ji bo vêna konferansekî bi vî şiklî pir bi wate bû, pir xwedî deng vedanekî hat çêkirin. Ji xwe yanî Were em bibêjin ev ev wisa rewşa giştî ji aliyê herêmî ve hem jî. Ji navdewletî ve rewşa Sûrî. Lê em em werin vegerin ser konferans wek amadekariya wê nake. Em amadekariya wê jî ji xwe yanî ev xebataya her tim rêxistinên jina di destpêka şoreşa Rojava de hewldanê ji bo lidarxistina konferansê Kurdî kombûna refê rêxistinên Kurd. Refê siyasî yê Kurd çawa bikaribin yekbûnekî çê bikin. Pêşengtiya jina ji bo ku karibe di vî warî de rola xwe bilîze kar û xebat her ji bo wê hatiye kirin. Gelek kar û xebatê bi vî şeklî jinên yanî em amade bûn di hin kar û xebatên ê ku wekî jinên Kurd Di Rojava de kom kom bûne û ji bo ev xebataya bigihê serkeftinekê ser asta Rojava di Rojava de û ser asta Kurdistanê çar parçeyê Kurdistanê de xebatên bi vî şeklî yanî ev komîtê amadekar partiyên siyasî jinên pêşeng ê di nava partiyên siyasî de her wiha jinên ê ku di nava rêxistinên ê jina de Kesayetên rewşenbîr evana her ji bo ev xebata ya ji bo ku bi ser bikeve kar û xebat demên dirêj de hatî kirin. Komîte komîtekî ku a vê xebatê çê bike helbetî wê li ser bingehekî yanî zemînekî heye ku ev xebata ya li ser ser wê berdewam bike. Belê mamoste mamoste Welîd ez ê werim pa te bes ji bo em ser mamoste Bêrîvanê jî na weke dibêjî em em wê jî bi her bi ser gelgişî bi bi hev re em gelgişe bikin bi hev du weke dibêjî sûde bigirin ji vî dema em bi hev re hazir. 300 kesayet di di kongir de beşdar bû hate xuyakirin û gor hatin nivîsandin jî. Lê pirsa min ew e gelo Ew kesayetên, ew jinên ku di wê konferansê de hazir pirs wisa tê kirin, gelo ew jin di wê astê de bûn ê ku beşdar bûyî, bandora wa di civakê de heye, bandora wa siyasî heye, asta wa yî em bibêjin hişmendiya wa bi tevayî. Niha ev kongre rastî jî careyekê li Rojava taybet wekî em bêjin bi navê û ev ji bo Rojava bû belkî Şam û Heleb jî tê de bû ji bo Kurdê perçê Kurdistanê Rojava bû. Hemû jinên ku li vê derê bi bandor di karên cuda cuda em bi hev re kom bibûn. Ji bo me jî tabloyekî nû bû. Ku kesên ku belkî nerînê wan em dibînin her car car di hinek ciya cudatî heyî di navbera nerînê me de wek em bêjin rêxistina jinî heyî û di navbera nerînê hin aliyên din de lê hedefê me di wê konferansê de yek bû yekîtiya netewî yan jin bi yan giştî bi. Ji bo wê jî rastî jî tabloyekî gelekî xweş bû, balkêş bû, hêviyên mezin ava dikirin ku xalên me nî ku em li ser bên gel hev pir in. Dibe ku hinek nakokîn hene, nakokîn û detaya de hene. Lê tiştê herî girîng. Nakokî di baweriya de hebe. Di armanc de yek e. Dema tu dibîne armanc yek e, çi nakokî jî hebe bi demê re çareser dibe. Û di baweriya me de jin jî dikarin zû îtîfaqa çêbikin. Dikarin. Yanî em bêjin bêhtir ji zilama. Bêhtir ji zilama û li ser erdê pêk hat yanî Yekîtiya Netewî ya Jin bê konferansê xwe berî ya giştî li dar xist. Karîbû li dar xê yanî hîna ya giştî heta niha mixabin me li dar nexistiye. Lê em bawer in ku ew konferans bibe pêşeng ji bo ku konferansê giştî jî bê li dar xistin. Niha nerîn cuda hebûn yanî ji bo ku em yanî em bêjin mesela ez wek kesayetekî ku ji aliyê Kongra Star ve bi salan kar kirî hinek kesê di nerînê xwe digotin ji bo min balkêş dihatin eynî tişt demê me digotin ji bo wan balkêş dihatin lê tiştekî ku em bêjin ji hedefê me em me dûr bixe tune bû me dikarîbû bi wan renga wek niha ku min ji te wergirt di hundirê konferans de wisa derfet hebû gengeşa û Têvlî û neyeksaniyê û nakokiya nerînan. Jixwe konferans xweşbûna wî ew bû ku derfet hebû her kes nîqaş bike. Yanî em bi saeta belge hebû belge hatin hazirkirin em bêjin wek destpêkê rewşa siyasî hat nirxandin. Piştî wê jî her yek ji bo ku rewşa siyasî ji em bêjin ji aliyê xwe de ji nerîna xwe de ji baweriya xwe de binirxînin jî rabû nirxandin. Piştî wê êdî belgeyek ji bo ku em bêjin wekî demê pêş em jinên ku Kurd çi dixwazin, Jinên Kurdî li Sûriyê. Sûriyê çi dixwazin. Nîqaşên dirêj li ser bûn. Her derfet hat dayîn ji bo her kesî hazir nerînê xwe bêje. Nerîn jî hemû kesî ku em bikaribin yek jê Yekîtiya Netewî giştî bikin yek çê bibe. Ya ya duyemî ji bo Sûriyê û ji bo destûriya destûra Sûriyê yê ku vê dema dawî de tê nîqaşkirin û hat derxistin rola jin jî wekî hat xuyakirin tê de nebû. Em çawa bikaribin yek nerîn bi. Ser xala destûra û elan destûrî ragihandina destûrî ya ku ji aliyê hikûmeta demkî ve a Sûrî belav bû. Wisa cihekî xwe baş di hundirê konferans de girtiye. Cihekî xwe tê de hebû rast e. Cihekî xwe tê de hebû ji ber ku em behsa perçê Rojava dikin. Fe biryarê ku ji bo Sûriyê derkevin bandorê jî li me dikin. Ji bo wê jî gerek nerînek me hebe. Wekî jin yê ku li vî perçeyê jiyan dikin nerînê me yek be. Yanî em nîqaş bikin, em nerînê xwe bikin yek. Ew konferans jî tê de ev nerîn çêbû. Yan belgeyek me jî ji vê konferansê derket. Prensîbên me wek jinên ku Rojava jiyan dikin çi ne? Heger em ê ji bo destûra giştî be, heger ji bo yekîtiya netewî be. Ew prensîb pir dirêj ser hat nîqaşkirin. Ew prensîb weke dibêjî ku ji konferans derket em ê ser nîqaşê bikin. Careke dî vegerim cem mamoste Welî de. Ana ji bo amadekariya konferansa careke dî yanî bi rastî jî aniha pirsgirêkek ser asta Sûrî hemûkî heye. Dema ku dibêjî dibê Îro ew hîwar li wetanî çêkirin û mutemarek piştre çêkirin bû pirsgirêkek gelekî mezin ji ber ku nûnertiya civaka Sûrî tê de nebû. Wisa xwe neda xuya kirin. Ji ber wisa jî tekezî li ser wê yekê timî çêdibe. Ger civatek çêbibe ya konferansek ya çi çêbibe dibe gelo ma nûnertiya aliyên têvel ê muxtelif Gelo beşdariya we di hundirî vî konferansî de we wek em bêjin nisbe bû yanî em bêjin her her rêxistinek divê ku rêjeyek ji wê rêxistinê di hundirî vê konferansî de bû yanî we çawa we ev tiştê hest rast kir? Ji xwe yanî ez ne di komîteya amadekar de lê tabloya ku derket xuya bû yanî di her Yanî me her rengê ê rêxistinên jina me li wir dîtin. Yanî me bala xwe dayê belkî wekî xebatê me dawê dawa ku ji ber hat em jî rêjeyekî ku em çend kesa me tevlê bibin. Ev ser ser vê esasî tevlêbûna me ji vê xebatê ji aliyê Destpêkê de wisa nebû cîna kokiyê mesela hinek dibêjin wela divê Hejmara me hevqas bê divê hejmara êdî. Yanî tiştekî wilo me nedît û nehat xuya kirin. Rastî niha mamoste Bêrîvan got ku em jin bêhtir. Yanî rastî belkî mamoste Bêrîvan jî êdî. Wilo serhişkî tune bû ew kanal cem. Em çawa em çawa derbasî wê qaê bûn hemê kêfxweşî û dîlan û Yani dîlana ku evan jina ew ahengê Newrozî jî bû. Yani ji xwe roja piştî du roj Newrozê bû jî hewaya Newrozê hîn bêtir ev konferans hîn bêtir xweşbînî û hîn bêtir wilo geş û rengê jina û ew tabloya ku hemû jin û her kes bi cilê Kurdî bi cilê bi cilê xwe yê ku rastî Yanî hemê xeml bûn. Belkî ew kêfxweşî jî hîn bêtir da ser konferansê jî ku konferans jî wilo bi awayekî rehet û nîqaşê nîqaşê gelekî xweş hat hatin gotin û hatin kirin û rastî yanî êşa jina hat gotin. Yanî ew tu bêje yanî kesekî ji bo pirsa te yanî kesekî ku bêje wele ez jê nerazî bûm ya ez yanî cihê min tê de kêm bû Tiştekî wilo derneket. Yani yani bijin ana aliyê siyasî hemû tê de beşdar bûn. Wekî niha yani jinên hemû aliyên siyasî tê de hazir bûn. Hemû aliyê siyasî tê de hazir bûn belkî yani mesela ene kesê em ê eşik eşik me yê rastî em em ê niha ser wê mijarê bixwe jî. Wekî dê hemû yani jinên siyasetmedar ê partiyên siyasî her wiha rêxistinên jina ê saziyên civaka sivîl Di nav rêveberiya xweser de kesayet, rewşenbîr, hunermend yanî heme alî wê konferansê heme alî ji bo ji bo ku nerînê xwe bînin ziman ji xwe yanî. Ez bawer im yanî kesek ji bîr nekirin. Heger kesek ji bîr kiribin jî yanî tiştekî mexsûdî tê tineyî û her kes jê razî bû. Madem madem komîtek amadekar çêbûye ez bawer nakim kes ji bîr kiribin. Yanî weke dibêjî heger ji bîr kir çêbû jî bi rastî ji ber ku partî Kurd e pir çêbûne sed partî ne cara Fa ji bîrkirin jî wê ne ew pirsgirêka wilo mezin bê. Rast. Mamoste Bêrîvan dema ku tu ji xwe dema ku mirov civakê de beşdar dibe bi rastî tiştên wisa bala mirov dikişîne. Tu bi xwe wisa çi bala te bêhtir kişand bû cihê gengeşê ku ew ya herî pêwist bû ji civaka Kurdî re bi taybet. Behsa hundirê konferansê. Min got yanî cihê di konferans de tiştekî ku nakokiyekî mezin bi yekê re derxe nebû ji ber ku armanca me jin yek e. Nerîna jin hebe, hebûna wê hebe. Çawa pêşeng bû di vê şoreşê de ji destpêka wê û di çi qadê de dema pêşeng bû ew qad bi ser ket. Rastî em dixwazin wilo dewam bike. Yanî ew xwediyê tekoşînekê yê bi sala. Em çawa bikaribin li ser erdê û di nava biryara de vê tekoşînê derxin pêş yan jî bikin waqeyî çawa îro li Rojava wilo ye em bikaribin di Sûriyê jî wilo be û heqê yan jî mafê hemû jinên hene îro em dibînin li ber avê li Sûriyê jin bi çi rengê hovane tên kuştin û çawa heqê we tê xwarin û hem jî bîna sîstema nû ya ku hêdî hêdî nefesa jina digire ew jî dernekeve pêş zêde nebe. Gerekê çawa jin di Sûriyê de di Rojava taybet de Bakur Rojhilatê Sûriyê de karîbû sîstemekî ava bike di nava wê de pêşeng be di nava wê de hevserok be cihê biryarê de be temsîliya xwe 50 sedî di hemû meclisa de hebe vaya pêk bê yanî ji bo wê jî nakokiyên nakokî di hundirê konferans de derneket bilakis zengînî derdiket. Ê dibe ku saziyên civaka sivîl saziyên civaka sivîl yê ku mesela em bêjin munazamat in, rêxistinên mirovahî bi giştî, cemiyet in. Vana her car em bi hev re komek wilo nabin. Hinek partiyê cuda jî hebûn. Zengînî dikeve nav nerînê heyî. Yanî ew belge bi nerînan bêtir li ser hat yanî tiştek ji belgê nehat rakirin qasî lê hat zêdekirin. Belê bêtir dema xwe di çi de bird? Aliyê bêjin gengeşe ser destûra Sûriyê bû, gengeşe li ser yekrîziya Kurdî bû. Gengeşe zêde li ser prensîbên jin ji bo dema pêş bû. Yekbûyîna prensîbên jin ji bo yanî herî zêde wextê me ev dibir. Ji ber wisa ji we gotiye serkirdeyata jinan ewa yekîtiya netewî wê misoger bike. Ser vê zêdetir bal kişandin. Gelek kesan dît ku ji bo YPJ'ê gerek zêdetir em kar bikin ku derkeve pêş. Yanî ew qasî di wek nemûne di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de yan jî şoreşa Rojava de cara yekemî jin şer dike bi di mil bi mil bi mêr di hemû em bêjin şerê heyî de. Ve veya gerek em zêdetir derxin pêş, giringiyê zêdetir bidê me. Ya îro hiş şoreşa me bê naskirin. Hebûna YPJ'ê bû. Gelek kes ji bo pîvanên mesela em bêjin demokrasiyê, pîvanên temsîliya jin Weke weke nûnertiya YPJ'ê di nav de nebû. Berê, ekîd. Na kesekî yanî kesek ji bîr nekiribûn. Yek got nehatibû nehatibûn. Yanî ji xwe nûnertiya YPJ'ê gerek ava di pêş de bê. Nûnertiya wan di pêş de bû. Gotinê wan hebû ya axaftinê wan î got wan dixwest tevlî bikin. Ji bo meselê em bêjin prensîbê me nî giştî wekî Bakur Rojhilatê Sûriyê mesela bêjin demokrasî, ekolojî, azadiya jin mesela wekî mijarên lê zêde bûn. Jin gerek parastvanê xwezayê bin. Jî em ketin van detaya jî. Jin gerek parastvanê xwezayê bin. Jinên Kurd her hawirdora xwe diparêstin. Gerek em ser van pîvana berdewam bikin. Wekî din hemû aliyên heyî jin nava wê di cih xwe bigirin. Di demê nîqaşê û hevdîtinê hebe ev hinekî ser nîqaş bû. Gerek hebûna jin tê de hebe. Çi wefid dibe? Nirxandina civaka Kurdî jî wisa çênebû. Em bêjin tevî tevî van pêşketinên ku çêbûyî, tevî van qurbaniyên ku hatine danîn, tevî ku jina Kurd îro li ser sengerê ser ew ewa weke dibêjê terazûya dinyayê a a siyasî li herêmê veguherandiye. Lê tê dibêjînê gelek cara hîn civaka Kurdî hîn girêdaye wan nerêtiyên ew edet û teqalîdê berê û hîn mesela mîrasê, mesela berdêlî û mesela qelanê jinê. Ev jî hîn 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 hene da me de. Xurtî jî. Ev ya wekî nerîn hebûn rastî. Te got eynî mesela mîrasê li wir jî nîqaş bû. Ji ber ku peymana jinî tê hazirkirin. Fe peymana jin de va detaya hemû nîqaş dike. Îşaret pê bû û di demê peymana jin digeva hazir bibe gerek hinek tiştên ku tehdil jinê hatine bi sala têr derbas bibin jêr bibin qanûnî ku sibe Roj li vê derê. Ana mamoste ana cema qanûn. Mebdeê jin hene dil cema. Qanûn hene de qanûn isra heya. Ew ket bijî heqê jinê di mîrasê de parastiye lê jin bi xwe jin ew bi xwe dawa mafê xwe nake. Ji ber ê mêr hewr wê wê ket xwe. Ev qediyakî pir kûr û dûr e. Jin dawa mafê xwe dikiya nake. Ez naxwazim têkilî. Yani girêdayî edet û teqalîdê civakê. Bana prensîbek di hundirê konferans de. Prensîbeke Di hundirê peymanan civakî de lê konferans mijarên hîn giringtir. Heger hebûna jinê cihê biryarê di her derê de hebe wê van biryara ji pêk bîne. Fe ev esas bû yê din hemû dibin detayê sibe jin ser kar bikin. Belkî di rojê pêş de hûn dikaribin mesela em bibêjin mafê jinê ku bê wek heqil am carna tê heqil am di hundirê mehkema de heye bê heqil am ku jina kurd ku munazematên îsayî ew rêxistinên jinan bi xwe Daxwaza mafê jinê li Niha wilo ye meselen rêxistina Sara ev karê wê ye. Rêxistina Sara ya ku heyî ya ji bo şidetê dijî jina ev karê wê ku murafaa dewsa jina dike. Ev heye dibe ku wek te got gerek zêdetir bibe ji ber ku edatê civakê bi hezar sal hene. Fe me çawa bikarbin wan fêr bikin û wê piştgiriyê bidin wan ku li ser mafê xwe daxwaziya wê. Em ê vegerin mijara xwe ev jî bi rastî zengînî dê mijarê dema ku mirov Wisa şax û pax bi bi mamoste Welîda ana tey mamoste jî got ku prensîpên wek xalên giring wek derçûnên konferans derketin. Em dixwazin wisa bi şêwazekî puxte dikare bê bi xilas ew ket bêjî texlîs yanî mulaxesekî a xalê got derketî ji konferans çi xalê giring? Jixwe yanî nav 13 xalê ê ku ji konferansê derketî gelek xalê ê yani girêdayî meselê netewî konferansê konferansê netewiyê Rojavayê giştî çêbibe. Her wiha dawetnama ya ku ji bo konferansê ê jin ê Kurdistanê li Rojava çêbibe. Tekîd li ser kongra netewî. Ava yek jî Kongrekî netewî giştî ser ser asta her çar parçeyên Kurdistanê û cîhanê jî. Kurd li cîhanê dijiyan. Yani helbetî Rojava çêbê. Helbetî yani wextê ku em dibêjin Kurd Kurd li kîdekê bin wek çawa mesela konferansê me jinên Şamê jinên Heleb ê Rojava bû. Divê li Rojava çêbê. Li Rojava ev yani ev demekê dirêj em yani ji bo vê xebatê Kar tê kirin û ev yanî xalekî ya girîng ya din ji bo kongra netewî esas ew bê lidarxistin ev ev xalên ê bi ser vê xalê tenê yanî xwesteka wa got civa civîn a kongir li Rojavayê Kurdistanê çê bibe ev e nameyeke û rîsalekê dikên mebestek jê heye. Belê rast. Belê. Jixwe yanî Rojava îro cihê wek bê vejînekê yê ji bo ji bo gelê Kurd. Cihê serrastkirina çiqa êş û astengiyê ku me di di tarîxa xwe ya nêzîk de ji bo ku em Kurd em bigihên mafê xwe di Rojava de îro ev kelecanekî mezin tê de heyî. Mesela em him dibêjin em Rojava û Kurdistan, Sûriye, Rojhilata Navîn. Yani bûyî navenda cê guhertinê cê ku rastî em bêjin navenda hevsengiya hevsengî û tewazinatê ê ku li ser wê îro cîhan hemê ketine nava dan û stendina di nava sîraê de di nava Ser asta navdewletî behsa Rojava dike. Qewramek yanî wek bê kaosekî mezin li îro em di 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 Sûriye de û di di Rojava de em cihê ku mesela di hundirê Sûriye de di alîkî de mesela ev hikûmeta demkî ya ku çi. Yanî çi sûretê dide li cem me çi heye. Û Rojava çi sûretê? Rojava çi heye. Yanî bine çiqasî wilo wilo wek rengekî derdixîne ino wek em em dibêjin carna yanî ev ya wek di nava civakê de em dibêjin yanî cihê cihê şaristanî şaristaniyekî derdike. Şaristaniyekî aliyê fikrî aliyê hin guhertinê ku. Em bibêjin ana aliyê Sûriyê ev ê ku aniha mesela hikûmeta dimkî dixwazin vê civaka Sûriyê vegerin berî hezar berî 1400 salî Yani û Rojavayê Kurdistanê ku îro em em dibêjin em em çiqasî vê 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 civakê pêş bixin. Em çiqasî em em bînin yani meselê azadiyê pîvanê azadiyê çi in? Pîvanê demokrasiyê çi in? Pîvaz pîvanê edalet û wekheviyê çi in? Ev ev tiştê ku em yanî em tekoşînê ji bo wê dikin, em wana derdixin pêş. Aliyekî din yanî timî sîra di navbêna du terefan. Berovajî. Berovajî yanî ew dixwazin me vegerîn em jî dixwazin pêş dibin. Hevdijîtîk jî çêbûye di navbera du nerînan de. Yanî ev evaya me me bi çi dest pê kir me got çima mesajeke. Belê ji xwe. Mesajeke ji bo ku em em ji cîhanê re bêjin îro tiştê ku di Rojava de dibe tiştê ku di di pêşengtiya pêşengtiya jina rastî yanî kesek nikare înkar bike. Mamoste Bêrîvan got YPJ li ser asta cîhanê dengvedanekî bû berxwedan berxwedana YPJ li beramberî tarîtiya herî qirêj ya gemar ya ku cîhan hemî jê metirsiya cîhanê hemî jê hebû. Evana hemî wê wê derdixe wê wê mesaja ku em dixwazin bidin em her kesî dawet dikin. Çima em dibêjin meselen di Rojava de her kes wefd şande her kesî tên yanî tiştekî balkêş em bi erebî dibê left left enzar bala cîhanê ana vê fê vê şirovekirina te wisa ta te baş şirove kir ebê em ê pirseke din bi te bikin em here cem mamoste Bêrîvan mamoste Bêrîvan anha em bibêjin ev konferansê ha çêbû mana helbet tiştek çê bê jî divê ku bandor bê Di baweriya te de konferans wê rolayê di aliyê rewşa siyasî Kurdî de wê hebe. Wê rolayê wê siba di giraniya şandeya Kurdî ku çê bibe wê rolayê di wê de jî hebe. Ji bo me wek jin giring bû ku ev konferans çê bibe. Nerînê me yek bin ji bo konferansê giştî. Ya di jî em wê gava ku em karin bigihên cem hev û bi hev re nîqaş bikin, bi hev re rûnên em bikin ser rûyê erdê pêk bînin. Ve vêya bandorokî pir mezin bike û belkî van roja xuyayê diyar li her derê tê nîqaşkirin konferansê netewî yê jin çêbû. Ji bo wê jî ew ew hêviyên heyî xurtir kirin ku konferansê giştî çêbibin. Ya din jî tê di xalên ku em li ser wek jin bibin yek ku em di konferansê yê netewî yê giştî de hazir bibin bi nerînekê weke jin em ji bêjin nerînan kurdî bi hemû aliyar tê nîqaşkirin lê nerîna jin bi nav jin bi jin re tê nîqaşkirin vêya ji bo me bandor be heger bêjin diyalogek bi sîstemekî em bêjin heyî ana ya demkî heyî hebe dîsa em wekî jin belgeyek me heyî hazir yanî em em ne nizanin çi dixwazin em niha zanin çi dixwazin û me nerînê her mû alî jî kiriye yek ve her kes di wê nerînê de ye ku gerek ev bibe ev em vê dixwazin ji bo wê jî te karê tekoşînê li hemberî hedefekî te yê hazir ne aliyekî tenê hazir kiriye hemû jinên ku Bakur Rojhilatê Sûriyê em karin bêjin teqrîben hemû jinên Kurdî Bakur Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin bi hev re bi nerînekê tevlî bibin ev xurtiya herî mezin e nerîna me di wê bandorekê bike jî û kir jî bandorekê ku Ev gava yekemîn deriyê wê vekir ku zûtir bibe yek bêjin konferansekî giştî çêbibe. Lê herî giring ji bo me yê ku ya jin çêbû. Em çiqas hêviyê deynin ser ya giştî ya daneynin derînekî me jin çêbû. Ana hekî ji prensîpê a şeşa mada a şeşa xelek şeşa dibêjê divê meselen divê ku di proseya siyasî de û navenda çêkiroxiya biryara siyasî divê ku giraniya jinê tê de hebe û divê rêjeya jinê jî 50 sedî be. Ana bibêjin ku Kongreyê Kurdistanê îro kongir ser Rojavayê asta Rojavayê Kurdistanê navbera hemû partiyên siyasî de çêbû. Gelo wek win wek. Win ji vî kongrê ha derketin lê daxwazê vê yekê bikin ku nêvî ji vî kongrê jin bin. Berî em herin mê daxwaz bikin. Yani gerek di hundirê kongrê 50 sedî jin bin. Niha zehmetiyê ku lo heyî ji bo hemû partiyên siyasiyê cudayî bêjin partiya belkî 50 jî sedî go jin bin wê serkeve. Erê. Rast. Yani mesela pêşeroj belkî li vê derê PYD hevserokatî ye hebûna jin PYD ew meseleya mehsûm e 50 hazir e. Bes em gelek partiya siyasî ana zehmetiyê tê dikişînin çi hejmara jin di nav de kêm e. Lê nayê wateya ku jin dikare xebatê din neyê. Ji bo wê jî beriya ku tevlîbûna konferans çêbibe herî kêm ji aliyê ku em xwe dibînin wekî nûnerên wan yan temsîliya wan dikin em ê 50 sedî bin. Yanî eger îro ez wekî endamekî PYD 50 sedî em ez zanim em ê PYD Komîta kongra ana tê amadekarî ji vê kirî tê kirin. Di dirê komîte bi xwe de gerek ji konferans ji vî konferansê we di hundirê komîte kongre hey eynî ew. Diriya wê daxwaza ku 50 rast e. Yani ji ber ku yê ku vê vê konferans hazir kirin û komîte amadekar de bû bi xwe berpirsyarê min ê rêxistina jin bûn yê partiyên siyasî heyî ne eynî ew di ya giştî jî de ne. Yani hin ji wan di ya giştî de ne. Ji bo wê berpirsyar in ku vê belgê li wê derê nîqaş bikin. Ji ber ku di vê belgeyê de dibêje wan jî erê kiriye fe dibin nûnerê me ji bo pêkanîna vê belgeyê di ya giştî de. Belê. Mamoste Welîd em ê li ser mijarek wisa bi rastî jî hestedar e. Dema ku em dîmen dîtin bi rastî hin jinê Kurd çalak hene Rojavayê Kurdistanê tê de beşdar nebûn. Ew jî ji xwe ji alî siyasî diyê. Gelo em bêjin weke komîte amadekar ji wa re vexwendin rê kir nehatin yan ji bingeh weke dibêjin ji esas we vexwendin ji wan rê nekir. Dixwazin ji temaşevanan re vî tiştî û tişrova bikin. Ti jî mamoste Bêrîvan jî ew bi xwe yanî mamoste Bêrîvan jî zane yanî çi xebatê ê ku ji bo yanî yekrêziya Kurdî ji bo ji bo her kesî ji bo hemû siyasetmedar ji bo hemû jinên siyasetmedar vexwendin tê kirin. Belkî yanî me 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 dît me bihîst ino meselen ene kesê xwe xwe paş divekişand got ez tevlê na tevlê nebû. Tevlê nabim, tevlê nebûm. Ene kesî wek partiyê siyasî. Partiyê siyasî. Lê rêxistinên jin ê Na rêxistinê rêxistinên jin yanî her kes yanî mînak ji min bêj kî êgo rêxistina jin êgo dawe ji wan neçûyî. Mînakekî ji min bêj. Ê ê ê teb'ê partiyên en kesê ne. Partiya en kesê ne. Ê ev ev ji war çûye. Yani vexwendin ji her kesê çûye. Ji hemû jina hemû jinên di nav partiyên siyasî de yê Kurd ê ku di Rojava de vexwendin ji wan çûye. Ji hemû rêxistinên jina rêxistinên ê xweser ê jina ji hemar vexwendin çûn. Ji hemû saziyên civaka sivîliyê jin vexwendin ji wan re çûn. Ji kesayet. Ez di wê baweriyê de me gerek komîte amadekar di beyana xîtamî de danîbana gotibana ev rêxistinên jina yek, do, sê. Me ew vexwendî kirin. Niha destpêka konferans digotin. Yanî ji ber ku wekî çawa pirs serê te diçêbû serê her kesî diçêbû. Ino ev konferans yê netewî kanîn beşê ku em bi wan re yanî dibêjin gerek ew jî îro tê de bin. Yanî beşek heye kêm e. Gelek alî kom bûne lê aliyek heye ku diyar e kêm e. Fe ev tewdîh dan di destpêka konferans de gotin wekî jinên partiyên encûmena niştimanî Kurdî nikarin tevlî bibin. Lê dixwazin ji we re bêjin ku em tevlî hemû biryarê vê konferansê dibin. Em bi we re niş bo vê konferansê. Lê hinek tiştin bi me taybet hene gerek em yanî li bendî ya giştî ne. Girêdayî biryara siyasî ya encûmenê van. Rast e. Girêdayî wan bû. Lê tevlî yanî wekî mubareka xweş bû vê konferansê jî di destpêka konferans de şandibû. Baş bû gelekî baş bû. Belê. Yani yani ev ev tiştê ku meselen Destpêka wê jî wextê ku ev tişt hat gotin jî mana xwe yanî dawetname ji her kesê re hatî şandin. Vexwendin ji her kesê re hatî kirin. Ema hin aliyê ku meselen ji ber zerfekî bê ya ji ber rewşekî hebe wekî wekî ev partiyên ene kesê ji bo. Biryara wan siyasî tune. Biryara siyasî tune. Yanî timî mesela çima ême em wekî wekî partiyên siyasî jinên di nav partiyên siyasî biryara me ji me ye. Yanî ew ew ser serbixwebûn xwebûna xwebûna van aliya em hinekî em wêna zehmetiya tê Ez ê vê pirsê ji te jî û mamosta Bêrîvan jî kim. Aniha tiştê ê min bala min di hundirê konferans de kişand ku ne ti al, ne ti sûret û tiştek nehat kul da. Tenê slogana xwe me. Di bin slogana sergirteya Kurdî jina Kurd wê bi Yekîtiya Netewî Kurdî misoger kî. Gelo sitem çi bû? Ji bo hûn bidin xuyakirin em em Kurda hemû ka nûnertiya hemû Kurdan dikin li Rojavayê Kurdistanê. Rast. Ya ji bo mesela kes bihane heceta çînekê. Yani yani hewaya Newrozê bû ew cilê jinayê Kurdî ewaya mesaja me bû. Temsîla me hemû jina dikir. Û slogana ku me yanî hatibû danîn ew jî yanî her kes pê rehet bû. Ev xuya biryar ji komîta amadekar hatibû ku dibû divê kes ne ala û ne sûreta hildê. Erê. Yanî ez nabêjim biryarek hatibû lê ema yanî vêna didi xuyakirin. Vêna didi xuyakirin. Em carna meselen çalakiyê me yê jina meselen em dibêjin bera hemû reng derkevin. Hemû rengê Rimûzê me yê rêxistinî ê jina derkevin. Tiştekî ku girêdayî xebatekê be em dibêjin bera heme heme ew rengê wê çalakiya me be. Mana xwe rengê vê çalakiya me a vê vê konferansê ew cil û bergê kurdî û slogana me ya ku ji bo Ava herî herî girîng. Kongreya Netewî Yekitiya Netewî misoger dike. Yanî ji vê ji vêna zêdetir temsîla her kesê, her kes jê razî ye, her kes jê kêfxweş e. Ji bo vê kesî belkî belkî YPJ bi cilê xwe yê YPJ ew jî sembola me ya ya berxwedanê ew jî ew jî hebû. Ev evaya yani tiştekî ku rastî hem yani em hemû jê jê rehet in. Mesela yani çi tiştekî ku wilo cuda belkî mamoste Bêrîvan bêtir Ka em ê herin cem Bêrîvan. Bêrîvan ka çi bata hetî bêje birêz pirsa dawî ji te bikim. Yani ji bo ji bo ku rastî jî her yek yani em bêjin baweriyê xwe cuda ne, nerînê xwe cuda ne nava Kurda de aslan ev parçebûyîn ji vê di vir derketiye. Ji bo wê me em wek jin difikirin. Wek jin ala me hebûna me ye. Heta nî di di belga me dî hatibû nivîsandin di pêşgotinê de jî demê heta em şehîdê xwe bibîr tînin hemû şehîdên Kurdistanê em bibîr tînin. Ne ne aliyekî siyasî tenê çêkir ji bo alê xwe ra bike. Hemûn aliya bi hev re. Ji bo wê jî hedefê me ew e ku em bibin yek li ser nerînên me wekî jin em belgeya xwe hazir bikin. Ne pêwist e ku em tiştekî cuda deynin. Te jî got tu bigo hesasiyet cem terefekî çêke. Mamoste tu dibînî eva konferansê yekem ku we li dar xistî bibê bingeh em bibêjin bê stûnek ji bo li darxistina kongreyekî netewî Kurdistanî giştî li Rojavayê Kurdistanê. Yanî banga me ew bû, hedefê me ew in, hêviyê me ew in ku ev bibe wekî gavekî yekemîn ji bo ku konferansê em bêjin netewî yê Kurdistanê ser ser hesta her çar perça çêbibe û li Rojavayê Kurdistanê çêbibe. Ciyên eleqedar, ciyên ku li ser van xebatan jî ji ber ku heb komîteya amadekar eynî yê ku di konferansê me nîşin de beşek ji Komîteya Amadekar ya Konferansê giştî ne. Fevana ev hevalana jî nûnerê me yê ku em vê em bêjin daxwaziyê ev bangewaziyê ku li Rojavayê Kurdistanê çêbibe û hêviyê me ew in ku ev konferans bibe wekî gavekî yekemîn ji bo ku konferansê giştî jî pêk bê. Belê. Mamosta Welîde bi rastî dava me jî ber bi dawî ve diçê. Ez nizanim dem bi çiqas maye hevalê me ji me re bêjin bi çiqas maye baş. Narîna te jî mamosta wek vê pirsê bêjin wek konferans konferans avê ku yekem hate li derxistin. Belê. Belê. Wek wê bibe bengeh ji bo Kongreyên Netewî Giştî yanî bi rastî jî dema ku hîn aliyên siyasî kêm bin ew kongir dema ku li dar kevê dîse jî wê ji aliyê gel ve ji aliyê milet ve bêjin ama giştî bana wê baştir şîrove wê derkevin. Yanî rastî yanî em jî dibêjin hêviyê me jî ew in. Erê vê derbarê de ana piştî kongir li dar kir. Hewldanê we car dî çi nebûn ku va aliyên siyasî careke dî rûn ji bo em Belê helbet helbet yanî wê her ew hewldan wê çê bibin yanî ti carî ji bo ji bo yekrêziya Kurd bi taybet wekî jin jî ti carî ked û ew ji bo ku vê xebatê bigihînin serî ti carî yanî bexîltî tê nekirî timî her tim ked dayî û her gotî bê kêmayî ked di wî alî dayî û wê vêna berdewam bike helbetî yanî dema ku mesela îro beşekî beşekî hazir nebû lê lê kêfxweşiya xwe ku hazir bana da xuyanî kirin û mubareka vê konferansê kirin helbet wê evaya dibe wekî zemînekî ji bo ku ew jî li kêleka wan bisekinin ji bo lidarxistina kongrê netewî giştî. Rastî mamosta yani wî alî belkî hevdû temam bike belkî hêz û baweriyê bidin hevdû. Û wê wê ev xebataya wê berdewam bike. Zanê ji ber ku ana rewşa gelê Kurd, miletê Kurd wisa birçîbûnek çêbûye, wisa daxwazî pir mezin ku hemû Kurd bê bê ku yek paşguhe bibe. Çiqa em bêjin alîkî biçûk bê siyasî bê bera beşdar bibe di vê kongreyê de. Ji bo wê wek em bêjin rewatiya xwe, şer'iyeta xwe bêhtir bistîne. Wisa hewldan çiqa çê be ji bo beşdariya hemû aliyên ne wek hev ê neksan ne ê têvil hezir bin wê baş be. Rast e yanî ji xwe ev wekî mebdeekî me yê exlaqî ye ê demokrasî yanî însanekî tê gerek gerek hebûna wî tê tê hebûn hebûna wî qebûl bike. Madamî gite ji bo kesekî meselen Belê niha em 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 ji hikûmeta hikûmeta Şamê dixwazin bê we em iqsa kirine. Mane tu divê em em li beramberî ve vê iqsa got di di hikûmeta demkî ya Şamê de em tekoşînê dikin. Helbetê em ê em ê li cem xwe ji bo ku em em wêna em em karibin em karibin bibin hêza ku dextê li derdora xwe jî bikin. Vê hikûmeta demkî jî bikin ya li rayedarên ê garantor ê ku li ser pirsgirêka Sûriyê em em karibin wêna em em nav xwe gerek em em di wê di wê astê de bin ku karibin Payê gerek xwe tiştek heye min ji bîr nakar îro Fransa Amerîka hemû dawa ê krîziya Kurdî dikin dixwazin ku Kurd bibin yek û li hevdû bicivin û lê vegerek berceîkê wa çêbibê dewletê elemê ji me dixwazin mala xwe divê em Divê em ji xwe bê bê miletî em ji hev re bikin. Rast e. Belê. Belê mamoste Bêrîvan bi rastî dem nema. Dixwazin di gotina dawî çi li ba te heye te jî me re bêjî. Daxwazî te, hêviya te. Hêviya min ku ew belgenameya ku ji konferansê derket em bikaribin li ser xalê wê pêkanînê pêkanînê wê hebin li ser erdê. Taybet ji bo Sûriyê, ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku pir giring e ku rewşê jinên Sûriyê hemû jî giring e ji bo me wekî rêxistinên jin li Bakur Rojhilatê Sûriyê û di demekî nêz de konferansê bêjin netewî yê Kurd jî bê lidarxistin. Ev hêviya hemû gelê Kurd e û hêviya me yî jî. Bêrîvan Omar. Bêrîvan Omar, Hevseroka Şaredariya Qamişlo em gelekî spas dikin ku beşdarî vê xelekê. Spas xweş, spas. Spas. Welîd Botî, Hevseroka Encûmena Ol û Baweriyan. Gelek spas ji bo beşdara te jî di vê xelekê de û em car dî em lê birî ji te dixwazin ku tu ji dûr hatî. Gelek spas, spas dikin ji bo we jî û em jî serkeftinê ji bo hemê keda ku ji bo welat û yekrêziya Kurd û hêviyê gelê Kurd em spas dikin serkeftinê dixwazin. Hêviya me hemû ew e. Belê temaşevanên televîzyona Rojava vî awayî min dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvane din bimêne di xêr û xweşiyê de.